Gurbet Aydın, abına ve Hozan Mizgin de navagele Kurdetê Nasîn, di sala 1962 de li gundê Bilêdere yê Elihê têdine. Beriya darbeya faşîst a sala 1980 bi komekê ciwan re li Elihê tev li têkoşîna azadiya jinên Kurd dibe. Sala 1983 ji bo berfirehkirina xebatên çand û hunera Kurdî diçe Ewropayê. Di wan salan de bi stranên xwe yên ku tê de behsa berxwedan, êş û jiyana gelê Kurd dike dengê wê belav dibe. Bi xebatên çandê ra sînordar namîne, ji bo birêxistinkirin û xwenasîna jinên Kurd ên ji welatê xwe dûr li koçberiyê dijîn, dikeve nav hewildanên mezin û di amadekariyên avabûna yekîtiya jinên welatparêzên Kurdistanê de ciyê xwe digire. Piştî damezirandina yekîtiya jinên welatparêz ên Kurdistanê, di rêveberiya wê ya Ewropayê de ciyê xwe digire. Him berpirsyariya xebatên çandê ye, him jî berpirsyariya xebatên jinê ye. Her wiha di avakirina hunerkom û koma berxwedan de pêşengiyê dike. Hozan Mizgin, piştî xebatên hunerî yên li Ewropayê di demên herî dijwar de ji bo rêxistinbirina jinên Kurd berê xwe dide Bakurê Kurdistanê. Di tevgera azadiya jinên Kurdistanê de wekî yekem fermandara jin a eyaletê li herêma Garzanê tê eldar-kirin. Bi sekin û têkoşîna xwe bandorê li jinan û tevahî gelê Tetwanê dike û pêre gelê Tetwanê dest bi lêgerîna nasnameya xwe ya azad dikin. Fermandar û hunermenda mezin a gelê Kurd Hozan Mizgin, 11 gulana 1992 diyan li Tetwanê di dema serdegirtina mala Lêdimîne bi fedakariyekî mezin li ber xwe dide û dawiyê çalakiyek canbexşane pêktîne. Piştî şehadeta Hozan Mizgin ji bo jinan serdemekê nû ya têkoşîna azadiyê dest pê dike. Jinan xwedî li têkoşîna wî derdikevin. Di serî de jinên Tetwanê ku ji sekin û dengê wî bi bandor dibin, bi dehan jinan navê Mizgin li xwe dikin û tev li têkoşîna azadiyê dibin. Piştî çûyîna Mizginê, navê zarokên tên dinê êdî dibe Mizgin û ew zarok dibin Mizginiya rojên azad.